Tişta di van çend rojê dawî tê kirin bi tîfaqek Amerîkî, Tirkî, Rûsî hatî kirin. Hinkî Ewropa li dervî wê mewduî ji ber yê ku destê wan li ser Sûriyê hene Rûsya û Amerîkayî. Ev qonaxekê ji tefahuma Amerîkî Tirkî hat tenfîzkirin. Amerîka hinekî ji bo berpirsyarî û dexta gil ser dibe ma hinek kirin ew ê derkevin, wê bimînin, wê xwe bidin alî û ji wê deverê derkevin. Heta gi derfetekî bide Tirkiye wê qonaxa navbera Serêkaniyê û Girê Spî kontrol bike. Paşê bahweriya me de ew ê hinekî rawestandin çêbibe. Ji bo wilo jî divê em li çareseriyê bigerin. Aniha çareseriya gi bi rejîmê re îtîfaqek kirinê ne mumkun e. Bi vî rengê han û xelkek dinya alem dibîne gi rejîm bi du basa û destê xwe eskerê wê bilind bikin, bêjin wela em hatine parastina 400 kîlometr û 200 kîlometr ji sînor bikin, ev derewekî mezin e, ne rast e. Yani dewleta Sûrî berî 50 salî de heta îro rojekê bi çar eskere jî parastina sînorê Sûrî nekiriye û bi vî rengî nayê parastin û Tirkiye jî vî rengî qebûl nake. Ew derfet ew ê em giş hewl bidin şer bê sekinandin, xelkê me neyên kuştin, neyên penaberkirin. Ya din em tiştekî bedîl teqdîm bikin gê ev îdara han, ev hêzê han ji vê deverê vala bikin, bi taybet jî ew mahna gi destê Tirkiya de wek PKK û PYD û ew hinekî xwe bi şûm dibidin xelkê deverê û bi taybet jî Encûmena Niştimanî Kurdî, Pêşmergeyê Roj û pêkhatiyê dinî gê di deverê de dijîn karibin îdarekî nih û parastinekî nih ji vê deverê re bikin. Yanî tecriba Efrînê û tecriba Girê Spî û tecriba Serêkaniyê tim dubare nebe. Rast e em tên êşandin, rast e xisaretin mezin hene lê tiştê mayî yanî bê parastin gelekî baştir e ge em bêhêvî bibin, em bêjin ber her tişt wilo be yan tune be û yan jî ez ê tenê bim. Ev rengaya rengekî xerab e. Em bawerin jî ew ê dextekî mezin li Tirkiye bi ji bo rawestandina şer wê dextekî mezin li PYD jî bibe gê ev çend salî bi tena xwe bi mesîrê miletê Kurd tehekum dikir nema kar bibe.